Bi navê Xwedê mezin û dilovan, rêzdaran, silav û rehmetêd Xwedê li ser hing û bin her cekî hîn bînerî û guhdariya me dikin xweşhal û bextewerîn xeleke kadî el bernamê peyv eb dîdara hewêd rêzdar gihiştîn. Xwedê hez ketin bo vê xelekêş me pênc gotinêd zanaya berhev kirîne digel pertûkeka geleka giring ku girêdayî ye babetekê gelekê hestiyar û giring ve di vê xelekê de dê deyne diyarkirin heta dûmahîkê digel me de bin. Belê rêzdaran zanayê mezin Şêx Mihemed Mutewellî Eşşe'rawî dibêjîtin, Her gava te hejarek di nav welatên misilmanan de dît, bizane zengînekê malê wî yê dizî. Em bêjîn Şêx hezaran rehmetê di Xwedê li ser te bin. Ev rû miletên Îslamê, gelên misilman di nav welatên misilmanan de hejarî geleka berbilav e. Texek ya bû dimirît û texek ya pê dimirît. Berpirs û mezna bazirgan û serkirdê di cîhana îslamî mixabinî ve dibêjîn ku di bankê di cîhanê de û bankê di wan yê taybet de resîdê wan dehan milyar dolara ye. Belê eger em sehkeyne jîngeha xwe, sehkeyne waqi'ê xwe, waqi'ê bisilmanan dê bînîn hawlatî yê di jiyaneka bertesik de dijîn. Zulma lê tête kirin, mafê wan yê tête xwarin, malê wan yê tête dizîn. Ev axivna Şêx Mihemed Eşşe'rawî geleka cihê xwe daye. Taybetî eger em behsê babetê zekatê bikeyn. Çend zengîn me hene ku bi milyonan dolara parê hey û zekata xwe nadin. Yan zekata wa bi deftera dolara ye. Ber hindê eger dadperwerî bi zivrî te ve, eger hukmekê reşîd, hukmê Îslamê yê dadperwerane bi zivrî te ve, wekî ka çawa li ser demê Îmamê Umerê kurê Ebdilezîzî du sal û çar heyvan de ji ber dadperweriyê ew xêrê barê nav welatên misilmanan de hey, têra hemî misilmanan kir û heta pare li Beytilmal dexlûdan û zekat zêde dibî tavê te di behra de bû giyandarê di nav behra de dijîn. Berhindê ya giring e. Berpirsêt ku miletî rêve diben û ev zengînêt ku Xwedê mal dayê. Çarekê ku dibêjin il paşeroja xwe bikin. Çunkî ev parê ku destê di wan de ne milkê wan e, milkê Xwedê ye. Xwedê dayne wa bila ew ji hizrê qiyameta xwe de dikin, qiyameta xwe de bikin û çarekê li qiyameta xwe bikin. Çunkî eger ew bi duristahî bi rêkên helal vî dahatê henê peyda nekin û zekatê lê neden, kar neînin bo harîkariya bisilmanan di çarenivîsê wan hem dinyayê hem qiyametê çarenivîsekê yê şermizarker bîtin. Axivneka geleka ciwan e ya cihê xwe de ye. Hêvîdarîn her êkê ku Xwedê mal dabîtê Ku em destxweşiyê li wan dikeyn ev ê ku her sal zikatê li malê xwe diden çunkî zikat parê zikatê ne parê wî ye parê feqîr û hejara ye Xwedêyê danay bo feqîr û hejara da komelgeh aştî û aştewayî hebît harîkarî hebît viyan û hejêkirin û rehm û dilovanî bikevîte di nav komelgehê de. Ber hindê em destxweşiyê li wan dikin ev ê ku zikatê li malê xwe didin. Û em dibêjine wan îş ev ê ku heta nûke zikat nedayî li Xwedê bitirsin. Li qiyameta ku hey sibehî dê mirin dê wî malê hemiyê li pişt xwe hêlin lewma bikene resîdek bo qiyameta xwe û zikata zikata xwe lê bidin. Çunkî ew malê hejara ye di nav malê te de. Belê rêzaran şairê Emrîkî Charles Bukowski dibêjîtin, Xelk hizrê di metirsiya zulmê de naket, heta kêl bêt wê negihne ser hestîkên wan. Gotineka geleka bijîniya cihê xwe de ye û ya giring e bo evro ku gelek kes. Hest bi berpirsyaretiyê nakin beramber ew zulm û zordariya di welatî de heyî. Yan her cihekî hebîtin. Ne tenê ji layê desthilatdaran vebît. Heta di nav civakî de wextê zulmek hebît, sitemek hebît, wextê munkerek hebît, xirabiyek hebît, wextê mirov hest bi berpirsyaretiyê neket beramber wê xirabiyê, wê zulma ku heyî, ev e çarenivîsê mirovî dê xirab bît. Û di ew zulm hête di rêka mirovî ji da û li roja qiyametê mirovê berpirsyar e beramberê Rebbil Alemîn li ser wê bêdengiyê û bêhelwêstiyê wextê mirov beramberê zulmê û zordariyê yê bêhelwêst bîtin. Û ev zulm û zordariya hey her êkê xwe lê bêdeng biketin bila baş zanîtin sibehî dê gehîte wîş. Ber hindê wekî Charles Bukowski ev şairê Amerîkî dibêjîtin xelek hizrê di metirsiya wê de naketin. Gelek hey ev rû xudan desthilat e hizrê tê de naketin. Nabînît ku metirsiya li ser jiyana wîş. Bila li ser jiyana xelkekî metirsî bît zulm û zordarî. Belê em bêjîn subahî ew zulm û zordariye dê pêçewane bîte ve û dê bi serê te şêt. Lewma ya giring e her kesek, her takek li cihê xwe hest bi berpirsyariyetê biketin beramber zulm û zordariyê û xwedan helwîst bîtin, nehêlîtin zulm û zordarî ya berdewam bîtin. Belê rêzdaran li ser gotineka dê dê çînê ew ji hizirmendê cîhana îslamî Doktor Ebdulkerîm Bikar Xwedê parêzît ez dibêjîtin her demê mêjûyê dixwînim ez dibînim man bi tenê bo Xwedê ye. Serok û sultan û mezin û zengîn û kesên bihêz çûn. Mezinahî tenê bo Xwedê ma. Lewma her kesê serfirazî û hêz divêtin bila biçîte şikefta xweşikandinê û bendayetiyê de bo zatê wî yê pîroz. Gotineka gelek ya bi raman e. Geleka ya maqîl e. Heger em seh keyne dîrokê, evê dîroka hinê gelek ser nişêvî û ser jîheliyê hebîn. Zalim û sitemkarê di mezin yê di vê dîrokê de hebî. Û mezlûm û gelêt jêrdest yê di vê dûrikê de hebî. Evê di mafê te hatîne xwarin, evê zulm û zordarî li we hatiye xwarin, e di vê dûrikê de dê bînîn hemî çûn. Û evê zulm û zordarî kirey, evên karbidest, sultan û paşa û serkirde û desthilatdarêt mezin, evê ku zulmeka mezin li miletê xwe kirey hemî çûn. Bi tenê bêjîn mezinahiya Xwedê ma û tenê Xwedê dê mînîtin. Berhindiya giring e li vêre em hemî hizira xwe id vê çendê de bikeyn. Ji bilî ku hindê dinya dewr û dewran e. Wekî evro em çavê di xwe dibînîn hindek serkirde ta duhî Terorîst hatine qelemdan, ev rû serokêt welatan e û pêşwaziyêt şahane lê têne kirin. Ber hindê dibêjîn bila dîrok û ji nav çûna desthilatdaran, sitemkaran, baş û xirab ve evêt ku li dîrokê de ji nav çûy, Evê zulm lê hatiye kirin û evê zalim em hemî pend û wana li vê dîroka henê û li waqi'ê xwe yê evro werbigirîn da xwe vala bikeyn, xwe bişkênîn beramber Rebbil Alemîn ku her ew yê mezin e û yê bi quwet e û yê bi hêz e û man her bo wî ye û em hemî dê ji nav çîn. Û da bi rasteqîne bendayetiya wî bikeyn û bi dilsozane kar bo ser êxistina dînê Xwedê û berpakirina dadperweriyê di erdî de bikeyn. Gotineka geleka bêjin ya ciwan e û ya pir raman e. Belê rêzdaran, Albert Einstein meznezanayê cîhanî yê fîzyayî dibêjîtin, Xebatê neke da bi ser kevî, belku xebatê bike da bi gehiye ku pîtkê. Einstein li vêre berê me dete hindê ku em bo serkeftinê dibiçî kar nekeyn. Bila xema me destveînana destkeftekê biçîk nebît, belku me di jiyana xwe de armancên mezin hebin. Û em daxwaza armancê mezin bikin di jiyana xwe de. Da bigehîne gopîtka serkeftinê. Serkeftina tiştê biçîk wel mirovî naket ku mirov bigehîte armancê mezin. Belê armancê mezin wextê mirov kar bû biketin, wextê kar bû gopîtkê biketin, ev serkeftinê an destkeftê biçîk ew îş digel geştina gopîtkê dê jiyana mirovî de dest mirovî vehên û dê cêbecê bin. Berhindeya giring e, taybetî ev rû genc ku xudan şiyan e, xudan hêz e, Xwedê hêz û şiyaniyê daynê, bila hêvî û umêdê wî, armancê wî di vê jiyanê de mezin bin û bi ciddiyet û plan û bername û nexşedanan ve kar bo gehiştina van armancê mezin biketin di jiyanê de. Pêxemberê me silavê Xwedê li ser bin nîşamet detin, şîretê li me diketin. Bêjîtin heger hingu daxwaza biheştê kir, daxwaza Firdewsil E'la bikin di biheştê de ku bilindtirîn û xweştirîn cihet biheştê de. Ber hindê divêt mirov taybetî mirovê bisilman yê xwedan hîmmet bît, xwedan hêvî û armancê mezin bîtin di vê jiyanê de bi piştevaniya Xwedê dê gehîte wan hêvî û armancan ku karekê cidî dilsûzane û plan û bername ve kar bo van hêvî û armancên mezin biketin, Xwedê dê gehînte ku ev armancê tenê ser mirovî pêdiviye mirov kar bo biketin plan û bername û nexşedananê zanistî ve. Belê rêzdaran, Doktor Zakir Naik ev ê ku nivîserê vê pirtûka me ye, ev pirtûka ku dê bo hewayê rêzdar deyne nasîn, ku banxwazekê navdarê cîhanî yê berniyase bi kompîtera Îslamê. Dibêjîtin ez wek nûjdarek min bawerî binbirkirina nîşanên nexweşiyê nîne, belku min bawerî bi pêkolên jinavbirina wan mîkroban e ku jêderên nexweşiyê ne, ku ev e baştirîn çareser e. Axivneka geleka bijîn ya ciwan e, ya cihê xwe de ye. Axivneke ramanê mezinê tê de heyn eger em hizira xwe tê de bikeyn. Çunkî ev pirtûka ku dê bihayê rêzdar deyne nasîn ku babetê wê gelekî hestiyar e û giring e ew îş erê têror mal e bi ser misilmanan ku babetekî gelekî hestiyar û giring e derbarey têrorê di vê pirtûkê de ev ê axivnê dibêjîtin û dibêjîtin divêt em têbigehîn ku egerên têrorê çi ne heta bişîn têrorê ji nav bibeyn. Eger em nezanîn ka egerên têrorê çi ne, wan egera qut nekeyn, nebirîn, hişik nekeyn, dê têror her ya berdewam bît. Wekî çawa li ser nexweşiyê amaje dayê. Eger em nîşanên nexweşiyê her binbir bikeyn, nexweşî bi xwe dê her mînît. Berhindê divêtin em egerê di wê nexweşiyê destnîşan bikeyn. Ew mîkrobê dibîne egerê wê nexweşiyê, aha ew mîkrob bêne ji nav birin, bo êkê da ne ew nexweşî û ew êş bihête ji nav birin. Belê rêzaran ev pirtûke wekî me bihayt rêzdar daye nasîn, pirtûka Erê Têror Mala Bi Ser Misilmanan ya Doktor Zakir Naikî ye. Wergêrana Grûpê Zakir ku grûpeke li Herêma Kurdistanê kar li ser berhemên Doktor Zakir Naikî diketin, berhemên vîdyoyî û berhemên bijîn yên pertûk wergirîte ser zimanê şirînê Kurdî. Bîtin zaravê Badînîş berhemê wî hebin, belê taybetî zaravê Soranî de berhemên Doktor Zakir Naikî zor in û Doktor Zakir Naik berî em bêhîn wekî dibêjin Vê pertûkê bi hawî rêzdar çîne di nav de ku behsê çi diketin. Doktor Zakir Naik ê ku li banxwazê di cîhana îslamî ye yê navdar e û yê berniyas e bi kompîtera îslamê. Li sala 1965 ê li bajarê Mumbai li Hindistanê hatiye ser dinyayê. Kolîja Nûjdarî, Pizîşkiya Giştî bi Dûmayka Înaye li wî welatî. Li sala 1991 ê dest li karê nûjdariyê berdaye dest li karê nûjdariyê berdaye û karîgerî bûye bi Şêx Ehmed Dîdatî ve ku meznezana û banxwazekê cîhanê ye, cîhana Îslamî Hindistanî ku taybetî. Şarezayeka mezin, eqlekê mezin di berawirdiya ayînan de hey û gelek munazeratê mezin di gel qeşeyan û milhidan encam dayne li cîhanê. Li pî karîger bîtin û dibîte qutabiyê wî û li ber destê wî pê digehîtin. Ji layê bişîn zanistê şer'î ve û zanistê ser edyanan, mesîhiyetê û bûziyetê û Tewratê û ev bijîn ayînêt nav Hindistanê de heyîn ku gelek ayîn li wê de şêt heyîn. Doktor Zakir Naik gelek bijîn hebzî tête pêşin û karîgeriyeka mezin encam didetin û rolekê mezin digêrîtin. Piştî çar sala Şêx Ehmed Dîdat dibêjtê Tu dîdatê mezin î, bişte Doktor Zakir Naikî. Bijîtin eva van çar salan de te encam day bo min da bîte bayê 40 sala heta min şiyaba encam bidem. Ber hindê gelekê bijîn yê lêhatî biye, yê zîrek biye, wekî yê Barniyas ev rû ku em dibînîn nav û dengiya xwe li cîhanê hemiya hey, gotarê tu yê zanistiyane ne, mentiqiyane ne û gelek ciwan Gotarê xwe pêşkêş diketin taybetî li ser babetên îlhadê, ser berawirdiya bijîn ayînan, ser wan bersivdaneva wan çewaşekarî û gumanên li ser îslamê û misilmanan têne azirandin û têne arastekirin, taybetî babetê terorê de ku ev e ev pirtûke êkil bijîn wergêranê gotareka wî ye li sala 2006 pêşkêş kiriye li ser babetê terorê. Ku dê nûkehîn behsê navaroka wê keyn û nûkeş li ber helwîstê twî yê di heq bêjane Doktor Zakir Naik li mîna wekî welatê Brîtanya heta Hindistanê û çendîn welatê dî yê cîhanê hatnûçûna wî hatiye qedexekirin. Ji ber rastbêjiya wî û heqbêjiya wî taybetî ser babetê di hestiyar de ku ev zilhêzê cîhanî dijî Gelên bijîniyet mezlûm encam didin babetê tîrorê û babetê dagîrkariyê ku xwedan helwîstên bêrane biye, hatiye qedexekirin li gelek welatan, taybetî bijîn Brîtanya û Hindistanê, nûke qedexe ye ew biçîte wêrê. Xwedanê du kanalêt asmaniyêt yê giring e li cîhanê, taybetî kanalê Peace TV anku Aştî TV ku li wêrê pitir bijîn gotarêt xwe li wêrê pêşkêş diketin û Heta nûke li dîv hindek amaran zêdetirî 100,000 kes li ser destê Doktor Zakir Nakirî Zakir Naikî bisulman bîne ku eveş hemî zivrî teve bû dilsoziya wî û xemxoriya wî û lêhatûya wî û menteqê bi quwet evê ku ew gotarê xwe pê ve pêşkêş ketin û nimûnêt mentiqî tînîtin qenaetê bû beramberî çêdiketin. Ku îslametî dînê rast û dirust yê rasteqîne her îslam e û ew gumanît ku ew bersivit detin, bine cihindê ku xelkekê zor li ser destê wî musulman bibîtin. Belê rêzaran ev pertûke, pertûka aya têror mala bi ser musulmanan, wergêrana li ser bijîn zimanê şirînê kurdî û zaravê soranî ye. Ev pertûke dê tê de aşna bey Bi çemkê têrorê, pênasa têrorê, egerên têrorê di cîhanê de, serheldana têrorê û her dîsan ev guman û tohmet û çewaşekariyên dijminên misilmanan dijî misilmanan û îslamê encam diden û bi kar tînin, li vê re dê bersivên wan hemî gumanan bînî. Di vê pirtûkê de destpêkê behsê Pênasa têrorê diketin û çemkê têrorê û serhildana têrorê paşî têtin behsê ev rêdanê têrorî diketin. Taybetî li ser li çerxê nozdê û bîstê de rêdan rêdan têtin ev rêdanê ku navûdeng li ser astê cîhanê ev têrora hatiye encamdan têtin berê xwe detê û li dêv malperê bijîn neyê musulmanan yê ragihandina cîhanî. Ku tu nabînî kesekî musulman li piş van encamdana van kiryarê teroriyê mezin bîtin. Çi peqandin û hêrişkirina ser cihên giştî bîtin, çi terorkirina kesayetî û serok û serkirdên cîhanî bîtin ku di dîrokê de gelek hatine terorkirin. Û têtin behsê hindê ji diketin biştê egerên terorê Sitem e, zulm e, dagîrkarî ye ji layê welatên xwedan desthilat ve, zilhêz ve wextê ev eve zulmê li miletan dikin. Beramber daxtê xelkek xwe dibînîtin mezlûm, xelkek xwe dibînîtin mafê wê têne xwarin û erdî wê tête dagîrkirin, dest bi şoreşê diketin. Vêca ew di nav nên zilhêz, dagîrkar, dê bi nav nêt evê ku şoreşê diket bo azadiyê, dê biştê eve têrorist in û wî sulta hey, wî ragandina destî de hey, dê têrorê îxtepal wî gelê sitemlêkirî evê ku bo azadiyê, bo rizgarbûna welatê xwe, axa xwe û niştîmanê xwe şoreşê diketin dijî dagîrkarî. Û çendîn nimûna tînî tên. Bo nimûne nimûnêt bijîn wextê Amerîka hatiye dagîrkirin ji layê Brîtanya ve. Ji layê Brîtanya ve li dev Brîtanya ev serkirdêt Amerîkî Franklin, George Washington evêt ku bijîn şoreş dijî dagîrkariya Brîtanya dikir û Amerîka rizgar kirê li bin destê Brîtanya terorîstên reqem êk bîn û li dîv de li dev Amerîka bijîn şoreşgêr bîn, serkirdên şoreşgêr bîne û piştîngê bîne serokêt Wîlayetên Êgirtî. Yan behsê Hindistanê diketin. Wextê evên şoreş kirê dijî dagîrkariya Brîtanî, li dev Brîtanya evê tenê terorîst bîn û li dev Hindistanê evên ku şoreşê radbîn dijî wê dagîrkariyê kesên şoreşgêr bîn. Berhindê dibêjîtin nabîtin em li mentiqê Emrîkî, Brîtanî yê van zilhêzan berê xwe bideyne terorê. Ka ew çi nav nên teror em jî bijînê xilas ew tişt teror e. Çunkî li vêre tohmeta terorê têxine bal misilmanan ve. Ku di vê pertûkê de hemî belge têtin li çerxê nozdeh û çerxê bîstê heta evro hemî belge ve dete diyarkirin ev karên terorî evê hatine kirin. Hemiyan destê bijî ne musulmanan yê li pişt hebî. Taybetî behsê sê rêkxirawên cihûya diketin ku pişt gelek karên teroriyê mezin vebîne wekî rêkxirawa Stirîn û Orgon û Hacana evê tenê ku hindek rêkxirawê tundrewê cîhanê cihûyane li cîhanê. Bêjidin eve taybetî êk li wan rêkxirawan ku King David Hotel, ev hotelê henî ku hêrişeke mezin ser kirî û 91 kes bîne qurbanî di wê hêrişê de, biştê bi serkirdayetiya Minham Minham Pîgîn bûye. Minham Pîgîn biştê bi serkirdayetiya wê ku ji layê Brîtanya ve ev kesê henê yê cihî terorîstê reqem êk bûye. Karên terorî li cîhanê encam didan. Li sala 1946 ev karê terorî dijî bijîn vê hotelê King David Hotel encam da ku 91 kes me gotê hatine terorkirin di vê hêrişê de. Piştî çend saleka ev ev minhame dibîte serokwezîrê Îsraîlê û piştî çend salekî dîtir ku terorîstê reqem êk bûye li dev Brîtanya Xelatê Nobelê ya Aştiyê werdigirîtin. Sehke dorûyatiya cîhanî ya va zilhêza heta dihî teror, terorist e, belê ev rû aştîxwaz e. Xelatê bijîn Nobelê Aştiyê denê têt behsê gelê Felestînê diket ku gelê Felestînê yê mezlûm, yê xuragir piştî Not û bijîn 1948ê wextê şerê cîhaniyê duê de Hêtlerî bi serê cihûyan înay ku gelek cihî kuştin û ji nav birin. Xelkê Felestînê pêşwazî li van cihûyan kir. Wextê Ewropa cihî li nav xwe kirîne derê wek mêvanek rêz lê girtin û pêşwazî li wan kir. Çiyan çi encam da? Bi harîkariya Brîtanya, bi harîkariya Emrîka. Hatin zulmeka mezin li xelkê Felestînê kir. Cihê spasdariya wê mêvandariyê û qedrê wan dane ser serê xwe rabîn erdê wan dagîr kir û mal û milkê di wan talan birin. Milyonan kesên Felestînî evro aware kirîne. Şerê Xeza evro em bînîn eve derencamê vê sîlsîla karên terorî û dagîrkarî û Stemkariya cihûyan e bi piştevaniya Amerîka û welatên zilhêz ku nizîkê 75 sala berdewam e li ser vî gelê mezlûm. Berhindê têtin û ev rûke dibêjîtin ku li çavê. Zilhêzên cîhanê de evên piştevanên cuhiya vê gavê şoreşgêrên Felestînê û Xezze bi terorîst di nav bin. Yanî sehkê çawa çawaşakariyê dikin. Misilmanek ku namîsa wî hatiye hetikirin, erdê wî hatiye dagîrkirin, mal û halê wî hatîne talanbirin û nahêlin bijîtin li ser axa xwe, ser mal û halê xwe, wextê şoreşê diketin da azad bibîtin, bêjin navê terorê danine serê. Doktor Zakir Naik vê pertûka xwe da ev hemî belge vetînîtin çi rîdanêt 11 Septemberê çi rîdanê diyet mezin hemî ku destê mixabiratê cîhanî li pişt bûye û tomet êxistine bal misilmanan û ser hindê ji re ev zulma mezin misilmanan dikin belê dê bînê kêmtirîn êk li sadê ji ev karê terorî wextê têne kirin misilman li pişt wan karê terorî nîne zêdebarê hindê ku misilman ev rûke mezlûmtirîn gelin di cîhanê de. Mafê wan têne xwarin û zulmeka mezin li wan tête kirin û xêr û bêrê wan têne dizîn û bi talan birin. Belê dê bînîn taybetî eger em behsê rîdanê şerê cîhanê yekê û duwê û şerê sar yê bi wekalet ku zilhêzan encam day xîlalê 100 salan da pitir 100 milyon kes hatine kuştin û hatine ji nav birin. Ev erê Musulmanan ev şerê tenê encam den. Ev rûkeş ku ew zulm û zordariya van zilhêzaniya berdewam e. Erê Musulman egerê vê zulm û zordariyê ye. Erê Musulman egerê terorkirinê ne ku ev rûke çawaşekarî li ser Musulmanan hatîne kirin û şêwê İslamê û Musulmanan hatiye neşirînkirin ji ber wê desthilata mezin ya ragihandinê eva zilhêzan hey dijminê Musulmanan hey dijî Musulmanan û İslamê bi kar tînin. Berhindê ya giring e her takekê Musulman evê pertûkê bi dest xwe ve bînîtin û bizanîtin heqîqeta van rîdanan û heqîqeta karên terorî û heqîqeta terorê bi xwe şaraza bîtin û bersiva wan hemî pisyaran evêt mêşkê mirovî da têne durustkirin û ragihandina stemkara cîhanî dijî Musulmanan ev çawaşekarî tuhmetê êxistine ser Musulmanan taybetî biya vê terorê da da bizanî ku Musulman ne terorîstin. Ew terorîstin evên zulm û zordariyê dikin û ax û hal û malê Musulmanan bi talanit ben û dagîrê dikin. Belê rêzdaran hêviya wê çendê vê xelekê ji da me şêya bîtin xizmeta xwe rêzdar bikin heta xelekeka dî berhevkirina pertûkeka dî û berhevkirina çend peyvekên diyên zêrîn yên zana û bîrmendên cîhanê bibînin bin çavdêriya Xwedê de.